Tedawiyeke kevna beriya 2000 salana Çinê akupunktur. Ji bo nexweşiyên wek êş, bêhalî, problemên derûniyê û emasê gelek baş e. Di akupunkturê de ya girîng ne derzî ye, ji bo derzî dîtina cihê rast e. Ji bo vê jî divê bi destê pisporên vî karî bêkirin. Rahatsızım omuzuma değişi. Dışarı konuku şeyde pırt değişi. Dekafli oku omuzumın. Azotum hoca soğusun akupunktur kır. Lê piştî akupunturê ana çawane, rewşa çawane? İlaç açım doktorcu, açım ortopedici, ilaç da darboz diyor şifa diye ama makine şifa diyor. Ama bizde hoca önce peş to hoca dur hoca ama tarihi yani. Bu dise göre dise muhakkak takip kır. 2000 senesinden beri MS hastasıyım. Piştî derziyên akupunkturê, droja duduyan de ez hatim ser hemdê xwe. Qewet û hêz hate min. Ez ewilî nikarbûm ser piyên xwe bisekinim. Lê niha ez başim. Hemû karên xwe ez bi xwe dikim. Serê xwe dişom, xwarin û vexwarinên xwe bi xwe dixwim. Nöroloji doktoriye, fizik tedavi doktoriye, tane pır doktora ama tedavi vana tane. Akupunkturicime denemiş kır, nhoş rahat davna. Rahat kavna, rahat ruttanna, nun khatukhna, avi khavatukna. دو آدم سه آدم تاوینه تابی وانا نوان خوشانا شناک نرونن اما تینی که ضرر ما تنه اکوپونکتور ضرر تنه اونی بتزان نه چه کار ما بیخره نخواش ما راحت بن ما راحت روان راحت رونن ما راحت برهرن اما سویت کنی Tedaviya akupunkturê heta ji bo nexweşî emasê jî baş e. Piştî çend seansan nexweşên emasê jî baş dibin. daha یک daha دو seans duruma göre mesela van خوشیمه daha دو seansın lavra bir seansa bir tamam bıkni ki ma rahat be Ger nexweşiyên derûniyê pir ne giran bin, derziyên akupunkturê jê ji wan re jî baş in. نخوشی خبر نی گران خره اکاپونکتوری پر رات که خیر امیتانی اندورفین سروتونین هورمonu bu hormonlar akupunkturi boyat ki insan mutlu da خیر mesela diyelim çikolata tükünü mutlu da endorfin salınıyor ki akupunkturci endorfin ve serotonin salınıyor part ki av نخوشی درز دانه خره mutlu da 20 dakika tane duruma göre yani ما گود درز کن خره آن هفته که تامینه درزیونو و وجود آمی درز تکنی خره جین آمی درز تکنی خره 20 dakika تامینه و درزیون تکشینی دوابینی çöpe. Herkes dikare akupunkturê bike û zirara wê tune. Lê belê hin nexweş nikarin bikin. Ligist ki akupunktura be ama kanser hastası ondan sonra lösemi yani. Ami ona derzi nokni ondan sonra. Ami hamile ilk yani birinci aya canami derzin nokni. Bana seçen hoş yani ama ona derzin yok. Ne edin ki derzi tanı çünkü akupunktur yoğun etki hatanne, zarara hatanne. Dermanên akupunturê bi derziyên taybet laşê însanan tê xistin. Lê belê li her cihên laşê însanan nayê xistin. Piranî li ser goyên însanan û li gorî nexweşînê wan tê tetbîq kirin. بدارو سریع جنیه بدارو مثلا پشتاخه بدارو پشتاخه بدارو بلاخه بدارو سویخه اما bana derz etkin ki ma vücut rahatlamış be. Tüm hırd guyojî tüm vücudu he. Ji bo kesên ku zarokan dixwazin û dema ducanîbûna wan rehet derbas bibe, akupunktur baş e. Gebelik sürecini daha kolay şekilde elde etmek için, gebeliği daha çok elde etmek için hani başvurdum hocama. Memnunum şu anda. Hani müjde bir haber bekliyoruz. Hamile nana seviyemetkin ma vücut rahatlamış be. Akupunktur denge
ام دنگه نخوش دنگه وانا سالمش دکن که ما راحت حامله بن سه حامله کمی درزیو تکنی جنو Ji rêbazên alternatîfa tipê yeka din jî proloterapi ye. Ew jî bi derziyan tê kirin û ji bo gelek êşan derman e. Kesên ku çong, stû û gurmikên wan diêşin dikarin bi proloterapiyê baş bibin. Ji sedî pênc dextroz yanî ava şekir têkirin nava enjeksiyonê. Bi vê tedaviyê qasê nexweşan xurt dibin û qewetê digirin. Bi enjeksiyonên piçûk hicreyên ku dereng nû dibin an jî qet nû nabin dîsa xwe nû dikin. Çokevê nexweşa me ev ne salin değişiyan. Me dest bi vê tedaviyê kir û ji êşa çokê xwe xelas bû.